Taqîbker û temaşegerên hêja êvara we bi xêr. Em silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikin. Em kêfxweş in ku careke dî em bi we re ne. Vê heftê em ê ji we re li ser mealên Kurdî, li ser wergerê meala Quranê bernameyekî pêşkêş bikin. Mêvanê me vê heftê Kekê Fikrî Amedî ye. Fikrî Amedî ji Diyarbekirê ji Xeltûş, gundê Xeltûşka ji Erxeniyê ye. Beşa mamostetiyê li Dîcleyê li Zanîngeha Dîcleyê xwendiye û meala Qur'ana Kerîm û meala wê ya Kurdî bi vî navî mealeke Kurdî nivîsiye û bexşandiye ji xwendevanên Kurdî re. Kekê Fikrî Amedî tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be Xwedê ji we razî be. Mêvanê me ji te bi xêr hatin. Sere ser çava re. Xêrda bê Xwedê ji te razî bê mamoste. Kekê Doktor Haşim Özdaş ew jî ji Sawrê ye ji Mêrdînê wî jî Zanîngeha Dîcleyê xwendiye. Berhe xebatê wî li ser meala Kurdî û tefsîrên Kurdî heye. Fetwayên Kurdî yek ji berhemê wî ye. Teza wî li ser mealên Kurdî bin, mealê Kurdî ye. Em ê îro ji vê tecrûbeya wî û ji vê xebatê wî, ji van xebatê wî îstîfade bikin û doktora xwe jî li ser dîsa li ser xebateke Quranê em bêjin kole çawa di bin siya Quranê de li ser wan hatiye sekinin em ê van mijara jê pirsin. Niha jî li zanîngeha Wanê mamostetiyê dike birêz Doktor Haşim Êzdaş tu bi xêr hatî. Wey di nav xêrê de be. Mêvanê me yê din jî Seydayê Hêja Seyda Mala Huseynê Êsî ye. Seyda Mala Huseynê Êsî jî ji Torê em bêjin ji Mêrdînê ye û bi sala feqî xwedî kirine, malatî kiriye li li Batmanê, Kercosê, li Malatyayê feqî xwedî kirine. Gelek xebatê wî yê ilmî hene. Meseleyek ji wan bingehên baweriya Îslamê ye, qûtê axiretê, wergerê wî hene. Herwiha mesele em bêjin Xutbeya xatirxwestinê ya Pêxember aleyhi selatu weselam wergerandiye, qeder berhemeke ya Salih Gaborî ew bi xwe wergerandiye û digel Seydayê Mala Seîd Girdarî û Mihemed Bêrkevanî jî meala Qur'ana Pîroz wergerandiye Kurdî. Seyda tu bi xêr hatî serçava hatî. Nava xêrê de bin, alî ava teşekkür. Seyda em dixwazin bernameya xwe Qur'ana Pîroz ji bo her bawermendî gelekî muhîm e. Em ê bi Seydayê Mala Huseyîn dest pê bikin. Pirsa pêşî ez ê ji wî bikim. Yanî bingeha dîn e û Xwedê Teala Qur'an şandiye ku bi Qur'anê însana ji tarîtiyê bibe bal ronahiyê ve. Seyda êdî tu ji kerema xwe ji me re hinekî behsa girîngiya Qur'anê bike. Qur'an ji bo misilmanan çiqasî muhîm e? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wala ev pirseke gelekî giring û bersivdayîna wê jî heqeten gelekî zor e. Lê em jî em ê li gorî hêz û quweta xwe em ê înşallah tiştê ji me were em ê tiştan bêjin. Weke ku min fêm kir yanî Quran çime pîroz e û girîngiya wê nake li ser li cem Musulmana çi ye? Herhalde ez di vê mehwerê weke ku min fêm kir belê. Ku em bi nisbet ba Quranê ve em behsa Quranê bikin yanî Quran ew Mal û pertaleke ji bo bêmal û bêpertal e. Yanî gelek însanê ku bêmal bin û bêpertal bin, ev Qur'ana pîroz ji wan mal û pertalek e. Ev yek. Ya duduwa zexîreke, gencîneyeke ji bo kesê ku dîsa quwetê wî tune bê û zadê wî tune bê û yanî di nav xelkê de weke miflûs bê zanîn, lê belê Quran ji bo însanekî wiha re jî hem zad e hem zexîre ye. Naxwe Quran xezîneke, gencîneyeke wisa ye ku ji bo tevekê misilmanan şanazî ye û cihê şanaz e yanî ku misilman xwe pê şanaz bikin li ser umetê berê, li ser va însanê ku xwedî doz in, dozê xên jî Quranê ji wan re yanî cihê ku xwe li ser wa çi bikin şanaz bikin. Belê, ev bi nisbet bal Quranê ve ya. Çima ku em ew bikin? Mesela mîsalekê ez ê bêjim, ez ê perme basa Qudsiyeta wê. Wextê ku cihek heqeten Quranê fêm bike li ser Quranê bisekinê, hema ev tenê bes e. Herê li ser nexweşxana, deriyê nexweşxana binivîsênê bêje bê çi We îza meridtu fehuwe yeşfînî. Wextê ku ez nexweş ketim, Xweda Xwedakî wilo ye ku ê ew min çi dike, min rehet dike, min ji nexweşiyê xilas dike. Lê birêne pirsgirêkeke alemê ye mezin çi ye ku nexweşiya û yanî ev bêhuzûriya di tenê însana de, di eqlê însana de, di mêjiyê însana de, di wicûda însana de lê bilê di wir de Quran tişt natêne bîra wî ê ku şîfayê didê, ê ku mereva rehet dike çi ye Quran e. Merev karê mesela li ser va cihê ku li ser psîkolojiya însana yanî li ser ilmê nefsê disekinin, Meriv karê li ser wa cihê wa li wa saziyê wa binivîsênê Ela bi zikrillahî tatmainnul qulûb yanî mezê gelê însana hûn vê zanibin ku bi bîranîna Xwedê ku meriv Xwedê bêne bîra xwe bi navê wî, bi sîfatê wî, bi hêza wî, bi quweta wî û Ew nav û sîfatê Rebbilalemîn ku her navek xwe didê ber rewşek pirsgirêkeke jiyanê, ha wextê ku meriv vê nake bêne bîra xwe, qelbê nexweşa, qelbê wa însanê ku nexweşiya psîkolojiyê ketine ya nefsî ketine bi zikrê Xwedê, bi bîranîna Xwedê çawa dibin, aram dibin û rehet dibin. Yeke dî ez yeke dî jî bêjim bes e ew dikim. Dîsa vê neqlê li ser mesela parlamentera parlamentoyê dinyayê, li ser cihê ku xelkê sewk û îdare dikin, li ser cihê ku însana mehkeme dikin û pirs û ewa ji wat dikin, meriv karê Dîsa vê bibijê, bêje, We îza hekemtum beynen nas en tehkumû bil edl. Mezê gelê însana wextê ku we di navbera însana de, mirova de we hukum kir, gereke win bi edaletî, bi dadwerî hukum bikin. Naxwe Quran çi ye? Quran bingeheka ji wa zanist, ji zanistê re bingeha û dendika wê ya. Quran Quran bingeha rêdîtinê ye, rêrastkirinê ye û pêşiya xwedîtinê ye. Wextê ku Quran vî awayî ve bê, naxwe ew umetê, ew jiyanê, ew cemaetê ku Quran ne tê de bê û bi esas yanî bi Quranê negirin û bi Quranê nebawer bin û di ser pê emel nekin, pê hukum nekin ti bereket tê de tune ye. Ji bo wê yekê em aniha li alema îslamê meyzên alemê yanî ti eleqa me ji alema kufrê re tune ye. Lewra em bi xwe ji hev berpirsyar in. Di îro di alema îslamê de digel ku alema îslamê ji aliyê gencîneyê bin erdî ve yanî weke petrolê û zêr û gelek tişta Zengîntirê alem her kesî ne. Lê belê tu di meyzênê feqîrê alemê ew in. Kuştin, kuştin, rezalet, binpêkirin, koçberî ev timam çi nav me de ye? Ji bo çi ev hatiye serê me? Çimku ji bo ku bereketê tune. Ew bê bereketî jî çi ye? Ji bo ku Quran ne di jiyana me de ye, Quran ne em ne bi Quranê çi dikin emel dikin, ne bi Quranê hukum dikin û em ne li pey Quranê ne. Ji vî awayî ve wextê ku em lê meyzênin, naxwe heqîqeten girîngiya mirovatiyê ya însaniyetê bi Quranê gelek gelekî çi ye lazim e û di jiyana me de pêwist e ku muheqeq hebe. Belê, naxwe Quran me ku ji aliyê girîngiyê ve ew e. Ku ji bo ku ji însana re gelekî girîng ye jî muqedes e. Yanî em dibêjin muqedes bi erebî ye, kurdiya wî pîroz e. Mana çi ye? Mana qedasetê çi ye? Muqedesbûnê çi ye? Pîroziyê çi ye? Yanî ji her Hissî û manewî ji her kêmasî, neqencî, nebaşî, têwerdanan pak e, paqij e. Yanî hem ji hisî ve jî paqij e, yanî kesek bi herfê wê, bi cumlê wê nake, bi yanî bi hevokê wê, bi têgehê wê nelîstiye, nikarin bilîzin. Û ji aliyê manin jî çi ye? Pîroz e, muqedes e. Lewra ji cihekî pîroz hatiye, ji cihekî muqedes hatiye, ti kêmayî tê de nehiştiye. Quran naho wan bêje esasekî çi ye? Yanî kitêbeke wilo ye ku Rebbanî ye, yanî nisbet ba Rebbê Xwedê Teala ve ye. Wextê ku em bêjin ev Quran Rebbanî ye, kitêb kitêba Xwedê ye, wesfek navek jê Xwedê Qudûs e. Mana Qudûs çi ye? Qudûs yanî ji her kêmasiya, ji her tiştê nepak, ji her tiştê ku ne layiqê Xwedê Teala bê, ji her fêl û hereketê ku Xwedê Teala yanî ne layiq e ku em nisbet bikin ba Rebbil Alemîn ve, Xwedê Teala ji wa çi ye pak e û dûr e û bilind e, munezeh e. Ê naxwe ew kitêba, ew dustûra, ew peyva, ew gotinên ku nisbetî bal vî navê ku pak û paqij e, Ê ew jî naxwe pak e û paqij e, ê ti têwerdan, ti nebaşî têkil nebûye, ji wê yekê çi ye? Ê pîroz e û muqedes e. Belê. Siyaseta dikim Xwedê ji te razî bê. Belê. Belê. Em karin piştî serevkirinê gotinê zêde zeman nîne ku em ê kurt bişên. Belê. Belê sêda gelek spas siyate dikim. Ez ê niha vegerim kekê Fikrî Amedî. Kekê Fikrî Amedî em ê niha ji wî pirs bikin. Kekê Fikrî Kekê Fikrî Amedî ne mela medresa de nexwendiye lê digel vê jî bi rastî xebateke wî ye ku meriv teqdîr bike heye. Rabiye bi salan meal û tefsîr dane ber hev û ji zimanekî ji zimanekî din ne ji zimanekî erebî rabûne ew kitêb dane ber hev û mealeke kurdî çêkiriye. Kekê Fikrî Çi bû sebeb ku tu rabûyî te dest avête xebateke wiha? Yanî ez dikarim di dewa de vê meselê min çima amade kir. Yek ji aliyekî de Seydayê Mela Huseyîn jî got ev ya peyama Xwedê Teala peyama dawîn bû. Îca Xwedê Teala ev peyama ku peyama ku Xwedê Teala şandibû li ser me ferziye ku em nava însanan de bidin belakirin û însana bidin qebûlkirin û bi zimanê xwe Xwedê Teala her pêxember bi zimanê wan şandiye û peyama xwe jî bi zimanê wan bi wan mileta ku bidin qebûlkirin. Ji ber vê yekê ya min ser ser xwe wek wezîfekî yanî ez bi Ez mileta xwe çawa karim bi zimanê xwe peyama Quranê bidim naskirin û wan bidim îca ji ber vê yekê min xebateke we kir. Ez diya jî zimanê Kurdî zimanekî dewlemend, zimanekî ew feqet nehatibû bikaranîn. Yanî di nava miletê de Pir awayî milet jî haydar nebû di nava mela de seydayan de belkî milet bi Quranê çav li ser van mesela de mijûl dibûn lê xelkê me piranî jî bi zimanê xwe ji Quranê mehrûm bûn. Yanî ya di mekteba de bi tirkî hîn dibûn yan jî bi hawayekî bi tirkî dixwendin. Îcar me got em çawa karibin bi zimanê xwe vê peyama îlahî, vê peyama dawîn ku Xwedê Teala ji bo însaniyetê şandiye, em karibin bi mileta xwe bidin naskirin, mileta me bi zimanê xwe karibin Quranê bixwînin, karibin ji vê feydê jî bistînin. Xebatekî awa derkete holê. Yanî mexseda me bi vî hawayî ye. Hem di aliyê ziman de ku em karibin bi zimanê xwe vê peyama Xwedê Teala bi însanê xwe bidin naskirin ya di jî em karibin em bi mileta xwe jî bidin ew kirin zimanê me zimanê me kî dewlemend dikare bi vî zimanî meal, tefsîr û kitêbên hem olî û hem jî kitêbên beşerî bê nivîsandin. Ev ya ji xwe dihate nivîsandin di aliyê de jî bi aliyê dînî de hinekî vê meselê de Misliman hinekî şûnda mabûn. Yanî însanê ku dîndar, însanê ku oldar mesela Kurd û mesela Kurdistanê de, mesela zimanê wî de, mesela tarîxa wî de hinekî xwe şûnda dikişandin. Ji ber vê yekê jî. Ewa wî hebû, hinekî siqintî çêbû, me jî ser vîya xebitîn. Bas Seyda. Deng çû ecê wextê deng. Ya ji ber vê yekê xebata derkete holê. Şertê ku em tê de bû berhemê ku çavkaniyê ku em serî lê bidin em karibin jê îstîfade bikin û hinekî zehmet ji bona min zehmet bû. Belê. Sala 1996 de ez wê çaxê di hefsa Bandirmayê de bûm. Ca min li wê dest bi vî karî kir. Û tiştê ku min jê îstîfade bikira, çavkaniyê ku min jê îstîfade bikira di destê min de pir ne mewcûd bûn. Sê çar heb kitêbên kurdî hebûn û em bêjin ferhengek kurdî hebû û mealeka ya mealek di destê min de hebû. Sê heb mealên tirkî jî hebûn, çend heb tefsîr hebûn. Bi wî hawayî em li serê xebitî û bi destnivîskî bî hewayî min hefsê de nivîsand û piştî wî ez piştî ku derketim çend sal gelekî salan ber xwe da yanî îmkanê me jî ne musaîd bûn ji ber wê yekî jî hinekî zêde ber xwe da û piştî demek dirêj da ev ê mealê derkete holê. Belê. Belê Seyda gelekî spas siheta te haş Xwedê ji te razî bê. Bi rastî ev xebata te şayanî teqdîrê ye ku te barekî gelekî giran hilda ser milê xwe û wergerand. Em wiha ji van seydayê din re jî wan kesê ku bêjin niha ne hazir in jî û wan jî gelek xebat li ser mealê kurdî çêkirine em ji wan re jî spas dikin. Mala wan ava. Ez dixwazim vê dilê ji kekê Doktor Haşim Özdaş pirs bikim. Birêz Haşim Özdaş doktora xwe li ser mealên Kurd teza xwe ya masterê li ser mealên Kurdî çêkiriye. Seyda tu dikarî ji kerema xwe behsa wê xebatê xwe bikî em bêjin pêşî Quran bi giştî, Quran bi erebî weke ku em hemî dizanin, bi giştî pêşî Quran Kengî hate wergerandin û li ser wergerandina yê gelo nîqaş hebûn yan tune bû ji kerema xwe dikarî behsa yê bike yanî dîroka wergera Quranê. Kekê Haşim ez Belê dengê min tê. Mesela wergerandina Quranê hîn di wexta Pêxember eleyhîsselat weselam de li gorî agahiyan li ber destê me ne hîn di wexta Pêxember eleyhîsselam de dest pê hatiye kirin. Em vêya çawa dizanin? Ji ber Pêxember eleyhîsselam piştî Sulha Hudeybiyê mektûb, name ji hin em ê bivêjin serokan re ji qiralan re dişandin di hundirê wan mektûbê wî de Hin ayetên Quranê jî hebûn. Mesela mektûba ku ji Hîraklîus re şandibû, sûreyê Alî Îmran ayeta 64 di hundirê wê mektûbê de hebû. Ê wexta ku mektûb ji qiral re çûbe, demek ê ku mektûb kiriye ya wê tercüme kiribe, ya jî ê ku li wê derê ne wê bi zimanê wan tercüme kiribin. Çunkî mektûb bi erebî ye û Hîraklîus ne ereb e. Mezinê Bîzansê ye. Wekî din dîsê tê gotin dibê di hîn di wexta Pêxember eleyhîsselam de li Erebîstanê hinê mêvên cotkar hebûn bi eslê xwe faris bûn. Evana baş bi erebî nizanibûn û misliman bûbûn dixwestin ku limêj bikin lê belê Fatîhe hîn ji ber nekiribûn. Li gorî tiştê ku di kitêbê tarîxê derbas dibe dibê mektûbekê ji Selmanê Farisî re dişênin. Tiştekî wiha jê dixwazin dibê tu karî ji me re tercüme bikî sûreyê Fatîhê ji bo ku em pê îbadeta xwe bikin. Dîsê li gora ku di kitêbên tarîxê derbas dibe dibê ew jî radibe ji Pêxember eleyhîsselam destûrê dixwaze, Pêxember eleyhîsselam jî destûra wî dide ew jî tercüme dike û ji wan re dişêne. Van rîwayetê bi vî hawî biye sebeb ji bona ka gelo îbadet di îbadetê de bi zimanê xeyrî erebî mesela bi zimanê farisî, bi zimanê kurmancî, bi zimanê tirkî kîjan ziman dibe bira bibe. Yanî ewan duayê ku em di limêjê de dixwînin wek fatîheyê, wek tehiyatê, wek van duayê rukû û sicûdê gelo gere merev bi erebî bixwîne ya merev bi zimanê xwe jî mena wê kare bixwêne. Derbasî tercumê bike ya merev nikare tercume bike. Evêya hanê jî bû yanî ê got mesela digotin kelamê Xwedê kelamekî muciz e, kelamekî rebbanî ye ji ber wî hawî însanekî ku rabe bivêje ez ê tercume bikim gelo wê tevdê wan hesasiyet û wan manê hanê wê karibe di tercuma xwe de îfade bike. Yanî merev wexta hinekî bifikire merevê bivêje na. Ji ber wî hawî hineka rabiya gotine tercüme gerek neyê kirin. Lê belê di rastiya xwe de ev ya hanê jî hinek dibe yanî sebebê niyet baş e lê belê dibe sebebê tiştekî xerabiyeke ku derkeve meydanê. Çunkî em dizanin tevdê însana ne mimkun e ku rabin erebî hîn bikin. Wexta ku tevdê însana nikaribin erebî hîn bikin wê gavê ya ê ku bi erebî dizanin gerek bi zimanê wan ji wan re bivêjin û ya jî gerek ji wan re binivîsin. Ê ha hatiye gotin ha hatiye nivîsandin ferqa di navbera wan de bi baweriya min pir tune ye. Bi baweriya min ferqa di navbera wan de pir tune ye. Ji xeyrî van her du meselê hanê bi rastî ê ku ewil Quran tercüme kirine wek gelek tiştê din dîsê ê xeyrî muslim in. Beriya me dest pê kirine me jî li wan nihêrtiye belkî em ji wan jî hinekî elimîne. Mesele dibê Suryaniya hîn di wextekî gelekî zû de dest pê kirine lê belê niyeta wan ka gelo di vê kitêbê de çi heye em karin ji xwe re tiştekî jê bivênin ji bo ku em hicûm bikin em bivêjin ev dînekî ne rast e. Tercumê ewil her çiqa perçe perçe be jî ne tevdê Quranê be jî bi Suryanî hatiye çêkirin, bi Yûnanî hatiye çêkirin. Di dû re bi Farisî di nav miletên Misliman de ê ku ewil dest bi vî karê hanê kirine miletê Faris e ji ber ku ev ji xeyrî Ereba ev miletên ku baweriya xwe bi Îslamê anîne bi Quranê hanîne ê ku ewil li netewa xwe li miletê xwe xwedî derketiye li zimanê xwe xwedî derketiye li gorî ku ez dizanim Faris in. Evê tesîra hanê di çêkirina meal û tefsîra de jî xwe nîşan dide. Ewil şeklê tefsîrê çêkirine, di dora rabûne meal hazir kirine. Di wan zemana de meal û tefsîrên bi tirkî dibên setir arası. Nê kelîmê Quranê wiha bi çûçik dinivîsandin ê tirkî jî di. Di 1600 û 700 ê wan de dest pê kirine. Di nav miletê Misliman herî dereng dest pê kirine miletê. Sebebê çavekî xerab lê nenêre belkî bi rastî hewcedarî tune bû, ihtiyacî tune bû. Çunkî her Îro em ê bivêjin îhtiyaciyê me yê îro û 100 sal berê ê însanê 100 sal berê ne wek hev dibû. Belkî jî hewcedariya wan pê tune bû. Tê bi baweriya min piştî ku ev li ser yanî irqê ku ji hevdu hinkî wiha dûr ketin û her dewletek li ser navê miletê wî dewleta wan ava bû ev mesela çêkirina meala Kekê Haşim dengê te qut dibe wê çaxê em zê vegerin Seydayê Mele Huseynê Êsî bila dewam bike heta em pirsgirêka weşanê hel bikin. Ez texmîn dikim înterneta wî baş nakişêne. Seyda Mele Huseynê Êsî Seyda em ji bo çi ji wergera Quranê re em dibêjin meal û em nabêjin yanî Quran nayê ji bo çi meal jê re tê gotin û mana mealê çi ye Seyda? Belê. Ji bo ku kelamê Xwedê ye û heqîqeten bi weke ku em zanin ji aliyê peyv û deng û her tiştî jî aîdê Rebbil Alemîn e ji edebiyata xwe û navê çi ye îcaza xwe tiştekî gelekî bilind e. Yanî beşer nikarin heta ê ku bû zimanê weke Ereba ji karin xeber de Quran ji wara meydanekê dixwînê dibe eger bira û nikarin deka. Ayetekê deh ayeta ya çend ayeta weke vê Quranê çê bikin yanî damezrînin û wisa meydanekê dixwînî. Lê belê xelk aciz bûye ku karibin tiştî weke Quranê ew bikin. Îca ev kelamkî ku wehayî belîx yanî wilo gelekî lafzekî hindik û gelek mana û muciz yanî insana ji çêkirineke weke ya wênakê aciz bike bê naçar bihêlê kelamekî wiha bê mana wênakê ku em meriv wergerîne ser zimanekî dîtir gelek carê ne mumkun e yanî zor e. Ji bo ku zor e Eqlê em dibêjin çi jê re dibêjin meal. Meal çi ye? Peyveke bi erebî ye. Peyveke bi erebî ye û mana wê ev e. Heta me jî li ser meala xwe gotiye, me gotiye çi? Wergera maneya Qur'ana pîroz ser zimanê kurdî. Yanî me negotiye wergera Qur'anê bi xwe ya mana wê yanî mana wê nake wergerandiye ser zimanê kurdî. Çimku lafzê wê gelek care meriv jê çawa ye neçar e yanî meriv nikarî wa peyva motamot ya ku bi eynî peyvê îfade bike çi bike binivîsê wergerênê. Îca ji wê yekê dibê meal. Meal laf min got peyveke erebî ye Mana wê çi ye? Yanî ma ale îleyh. Yanî tiştê ku nêzîkî Quranê ye. Yanî em nabê 100% mana wê nake ev a. Em bêjin înşallah nêzîkî mana wê ye. Nêzîkî wê ye. Yanî me hinek jê gotiye. Yanî bi wê awayî ye. Heke naxwe ku em bê ew tercûma Quranê yanî herf bi herf e ya peyv bi peyv e û eslê wê ye û orîjînal e û dikeve şûna Quranê de ew bi çê nabe û ne mumkin e. Ji wê yekê em jê re dibêjin çi meal yanî nêzîkî Quranê ye nêzîkî mana Quranê ye yanî mana wê hatiye tercûmekirin hatiye wergerandin ne ku ew Quran bi xwe ye. Belê. Ji kerema xwe kê Kaşim tu dikarî behsa mealên li bakur bikî. Em bêjin li kronolojiya mealên ku li bakur derketin ji kerema xwe dikarî behsa wan bikî taybetmendiyê wan çi bûn? Belê gava bêjin bikî ji ber ku Pirsgirêk bawer di provayê de jî ti pirsgirêkeke wiha tune bû. Mixabin em divê niha em di vî şeklî bernameyê dewam bikin. Kerem ke. Belê tiştê nayê. Wek gava din jî me got yanî hazirkirina mealên ku bi zimanê kurdî kîjan zarava dibe bira bibe li gorî ku em dizanin tarîxa wê ne pir kevn e. Mesela mêvên kitêbê me yê edebiyatê dîwan hinekî kevn hene. Lê belê ev mealên bi kurdî çi bi kurmancî çi bi zazakî çi bi zaravayê din tarîxa wan ne heqwa zêde dereng e. Bêtir ez bi rastî ez aliyê me yê Tirkiye dizanim. Kurdê me yê ku li Tirkiye ne li Kurdistana Iraqê jî gelek meal hatine hazirkirin heta li ya Îranê jî gelek hene. Lê belê pirê wan ê Îranê bi soranî ne. Çendê hanê vîdeokek min dît li Îranê li Xorasanê mealeke bi bi zaravê me yanî bi kurmanciya me jî hatiye hazir kirin. Li vê derê em ê em ê behsa ê me yî go ê me yî go li Tirkiyê hatine hazirkirin ya jî eslê wan ji Tirkiyê ye. Mesela kengî dest pê kiriye? Di serê 1920 sihî ji wan tarîxa û vir de ye hatiye destpêkirin lê belê heta 1994 jî ewil yanî cara ewil li gorî ku em dizanin Kamuran Bedirxan hazir kiriye. Hin beşên wê di kovara Hewarê de û Roja Nû de derketiye. Û di wextekî nêz de dewama wê tiştê mayî ew jî ne temamê Quranê ji aliyê Avestayê ve derket lê belê mixabin ew jî hin sûreyên wê wenda bûne. Di sala 1942 de ew. Beş hin beşên hatine weşandin ji wê tarîxê û vir de li em ê bêjin li Tirkiyê ez wer bêjim Kurdê me yê ku li Tirkiyê tu xebat nekirine heta sala 1994 an. Evan tiştê ku ez dibêjim ji aliyê mealê ve ye. Çunkî tefsîr hin xebat hatibûn kirin beriya vê jî. Xebata dudu em dikarin bivêjin xebata rehmetiyê Abdullah Varlî ye û ji piştî wê jî hin xebatê din jî hatine kirin. Lê belê di vir de ez dixwazim ez teqsîmateke wiha bikim tefsîrên yanî xebatên ku li ser tefsîrê hatine kirin li ser yanî mealan hatine kirin hin jê qismî ne. Qesda me ji qismiyê çi ye? Yanî tevdê Qur'anê nehatiye tercüme kirin, nehatiye wergerandin. Ya ê ku ew xebat kiriye heyata wî têrê nekiriye ya jî ji ber sedem nîdin, ji ber sebeb nîdin xebat nîvco maye. Mealên ku qismî ne wek gava din jî me got yek jê ya Kamuran Bedirxan e. Tefsîra Qur'anê ye. Ya duduwa jî Abdulkerîm el-Kurdî. Abdulkerîm el-Kurdî sûreyê Fatîheyê tenê tercüme kiriye em vê hanê ji ku dizanin merhûm Muhammed Hamidullah behsa vê dike. Heta nimûneyeke wê li cem min jî heye. Di kitêba xwe de çap kiriye. Evê yanî meala sûreyê Fatîhe berî niha bi 77 sal berê hatiye çêkirin. Sabah Kara ez wer dizanim bi navekî mustear di kovara Nûbiharê de di sala 1992 de hin ayetên Qur'anê di kovara Nûbiharê de derxistiye. Ji xeyrî wî rehmetiyê Abdurrahman Uçaman jî di kovara Warê de hin beşên Qur'anê ji aliyê wî ve hatine kirin û bi rastî kurmanciyeke gelekî xweş e. Sûreyê mesela em ê bêjin emme û ê piştî wê hinekî aliyê wan î edebî pir zêde zêde bilind e. Rehmetiyê Abdurrahman Uçaman wî jî xwestiye ku ew ê wî uslûbê hanê karibe yanî bi wî uslûbî mana wan bi kurmancî îfade bike. Ji xeyrî wê xortekî li ji Kurdistana Iraqê ez ne şaş bim li Fînlandiyayê dijî Muhammed Huseyîn î wî jî zemanekî xebatnî wî hebûn Quran wergerandibû bi kurmancî di kulturnameyê de zemanekî derdiket lê belê ez ne şaş bim ana ew malpera hanê êdî kar nake. Evanê hanê mealên qismî ne. Mealê ku temamê Qur'anê ku hatine tercümekirin di wan de wek gava din jî me got yek ji ê ewil piştî Kamuran. Kamuran temamê wê çêkiribû lê belê îro li ber destê me tune ye. Ya Abdullah Varlî ye em ê li gora sala herin di sala 1994 de derketiye. Bi kurmancî lê belê ne li Tirkiyê, li Kurdistana Iraqê Seyid Elî Şîlanî heye, meala wî di 1997 derketiye û Sigêrî heye, yekî gelekî meşhûr e, Seydayê Mele Huseyîn jî wî baş nas dike, meala wî gelek cara hatiye çapkirin. Piştî wê di sala 2001ê de Mele Muhammed Garisî, Mehmet Demir da, paşnava wî bi Tirkî wiha ye, Mele Muhammed Garisî Meala Fîrûz şerha Qur'ana pîroz xebateke wî wiha mealeke wî bi vî navî derketiye. Teza minî masterê pirtir bi giranî li ser vê mealê bû, aliyê teknîkî ve, aliyê tercumê ve pirsgirêkê wê gelo hene, tune ne, çi pirsgirêk hene, evan pirsgirêkê hanê mere dikare çawa çareser bike, hel bike. Muhammed Hekarî ew jî bi devoka Hekariya nivîsandiye di sala 2007 de meala wî derketiye. Seydayê Mele Huseyîn di rêza şeşa de ye. Ew û du heb hevalê xwe di sala 2008 de meala xwe hazir kirine û ji wê salê heta niha meala wan gelek cara derketiye. Li Tirkiyê li ba me meala ku herî zêde belavbûyî ye ji aliyê him çapê ve û him ji xwendinê wan meala ye. Henefî Balli zemanekî miftiyê min jî bû, min jî melatî wexta melatî dikir wî û biraziyê xwe Abdulkerîm Bîngöl wan jî mealeke Kurdî hazir kirine ew jî di sala 2009 derketiye. Û mamoste Fikrî Amedî meala wî heye, ew jî di sala 2009 de ye. Sala yanî piştî sala yanî ji 94 heta roja me çiqwa çûye jimara mealên Kurdî pirtir bîye û zêdetir bîye. Mela Mehmûd wî jî 2013 de mealek derxist, bi rastî min hinekî li meala wî nihêrt, meala wî yanî hin wek hawê wek tercumê ye, wek hawê tefsîrê ye. Yanî edên belkî ji ber ku pir bi kompûterê jî nizanbiye hinekî pirsgirêk jî tê de hene. Û Abdullah Baykal Seydayê Mela Abdullah 2017 de ji Nûbiharê mealeke wî derket, meala wî jî gelekî baş e û van mealê din jî gelekî baş in bi rastî wexta ku ez dibêjim baş e nek ê ku ê din ne baş in. Ji xeyrî vana du heb mealê din jî hene lê belê heta niha hîn nehatine çapkirin. Divê merev alî wan bike, destekê bide wan, alîkariya wan bike. Belkî îmkanê wan ê madî tune bin ya jî mesele nikarin derbasî kompûterê bikin. Evanê hanê jî ê ku dibê em ji Kurdî hez dikin bira destekî bavêjin vî karî jî û evê xizmeta hanê ne sif bi yekî duduya nabe, bi ekîbekê dibe, bi komekê dibe, bi şexsekî evan karê hanê narin serî. Evê hanê qismê meale bû mamoste em dixwazin hinekî behsa tefsîra jî bikin. Di vir de ez dixwazim vê jî bêjim du heb mealê din jî bi rastî hene lê belê ew di hundirê tefsîrê de ne. Ji ber mesela Seydayê Şoşikî tefsîra wî heye Nûra Qelban di hundirê wî de meal jî heye. Yanî ev tê mana çi? Yanî meala wî jî heye. Û Mele Mihdî ê wî jî Beyanul Quran tefsîreke wî heye. Di hundirê wê tefsîra wî de jî meal heye. Yanî di dawiya dawî de evan her du seydayê me jî him tefsîra wan heye him meala wan heye. Tefsîr ew jî ne hindik in bi rastî li gorî ku min tespît kirine şeş heb tefsîr hene heta niha hatine nivîsandin ê ku hayê me ji wan tune ye ya jî em çawa bêjin hîn neqediyane ew jî hene. Tefsîra Şêrîn gelekî meşhûr bû wexta em zaro bûn tê bîra min digotin tefsîra Şêrîn derketiye. Bi rastî jî tefsîreke şêrîn e xweş e zimanê wê. Mela Muhammed dem qey Keskîn bû navê xwe diyê wê. Seydayekî me yê din heye Ahmed Afşîn wî belê Sûreyê Yasîn tenê tefsîr kiriye ji ber ku di nav Müslümana de Sûreyê Yasîn hinek xusûsiyeteke wê heye em ê bêjin li ser mezela tê xwendin li ser miriya tê xwendin ê ku di ber sikratê de ye li ser wan tên xwendin wê jî belkî bi wê mexsedê evî sûrê hanê tefsîr kiriye. Mele Mehdî Licewî bi eslê xwe Zaza ye lê belê bi kurmancî tefsîrek hazir kiriye. Tefsîra wî navê wê Beyanul Quran e û ya Seydayê Şoşikî tê naskirin pirtir. Ew ji Nûra Qelban e. Di nav tefsîrên Kurdî êya ku herî berfireh li gorî ku em dizanin bi kurmancî li welatê me tefsîra Nûra Qelban e. Ji xeyrê wê Hilmî Qoxî, Mele Ehmed Hilmî Qoxî, rehma Xwedê lê be, wî jî tefsîra xwestiye amade bike lê belê emrî wî têr nekiriye. Sûreyê Fatîhê û hinek ji Alî Îmran tercüme kiriye. Ji xeyrî wê seydayekî me yê din jî heye hîn li heyatê ye. Alî Turgay ji Qiziltepe ye ê wî jî tefsîreke wî heye lê belê mixabin heta niha ne îmkana wî çêbûye ku çap bike ji ber wî hawî vê tefsîra hanê jî divê ku were yanî çapkirin bi alîkariya camêra û xêrxwazan. Bibêjin meal û tefsîrên bi Kurdî heta niha li Tirkiyê li welatê me ku hatine çêkirin ev in, dibe ku hinek jê hayê me ji wan tune be. Divê em Zazakî jî bikin bi rastî lê belê carekê bi Mele Bîlal re xeber da hinekî dilê min hişt ku behsa min nekin ez naxwazim û ez jî ji ber ku bi Zazakiyê nizanim ji ber wî hawî ez pir eleqedar ya Zazakî nebûme. Belê. Ser lehçeyê Zazakî li ser mealên Zazakî mewlidên Zazakî jî bixebitê li ser wê jî kesê ku. Bername çê bikin, bikaribin çê bikin bila ew jî kerem bikin. Lê niha du meal destê me de hene û du mêvanê me yê hêja hene, em ê hinekî ji wan îstîfade bikin. Em dixwazin eger hazir bin bila kekê Fikrî Amedî û Seyda Mela Husên herekî hinekî nimûneyek ji meala xwe bixwîn herekî çend ayeta. Ez dixwazim pêşî ji kekê Fikrî Amedî pirs bikim. Gelo tu dikarî niha çend ayeta wek teberuken ji meala xwe bixwînî û em ê paşê sohbeta xwe li ser dewam bikin. Kul ez ê bixwînim inşallah. Ez inşallah wî bixwînim pênc heb ayetên ewil. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Elîf Lam Mîm. Ev kitêbe hanê tê de qet guman tune ku ji aliyê Xwedê ve hatiye şandin û ji bo miteqiyan rêber e. Ew ên miteqî baweriyê bi xeybê tînin, nimêja xwe rast dikin û ji rizqê ku me daye wan di rêya Xwedê de înfaq dikin. Ew ên miteqî baweriyê û ew ên miteqî hem bi kitêba ji te re hatiye ji te re hatiye daxistin bawerî tînin û hem bi tiştên ji pêxemberên berî te re hatiye daxistin bawerî tînin û ew bi dilekî yêqîn bi roja axiretê bawerî tînin. A ew ew ji aliyê Rebbê xwe ve li ser hîdayetê ne û ên xelas jî bûne her ew in. Sedeqallahul Ezîm em bêjin. Dewam bikim ya Seyda bes ev ya. Li ser uslûba me alê hinekî baxin ew qas bes e mala te ava. Em ê niha bila Seydayê Mela Huseyîn jî çend ayeta bixwînê. Em ê niha dorê bidinî bila çend ayeta bila ew jî bixwînê. Seyda Mela Huseyîn kerem ke. Navê Xwedayê Rehman ê Rehmanê Rehîm. Hey wax li halê wan kêşandiz û pîvandizan bê. Ewên ku dema ji xelkê re bi pîvan û kêşan werdigirin bi temamî werdigirin, dema ku bi kêşan û pîvan difiroşin kêm dipîvin û kêm dikêşin. Ma ew yeqîn nakin ku ew piştî mirinê ji bo hesabê kirinên xwe dê bi rastî bêne vejandin. Ji bo rojeke mezin ku roja qiyametê ye. Roja ku hemû mirov li ber Xwedayê alemê û fermana wî radiwestin. Nexêr, wisa nekin. Bi rastî tomarkirina bedkar û gunehkaran di sicînê de ye. Ma tu ji ku dizanê ka sicîn cihê tomara dojehiyan çi ye? Ew tomargeheke bi nav û hejmara navê her kesî li ser cihê wî nivîsiye. Wê rojê wax li halê bêbawer û bedkaran bê. Belê. Xwedê ji te razî bê. Seyda ez dixwazim pirsekî ji we her da jî bikim, ji te jî ji kekê Fikrî jî. Wek hûn dizanin em bêjin mealê bi tirkî li ba me hebûn û mealê bi kurdî tune bûn yan jî em bêjin nav xelkê de gelek ne belabûyî bûn wek ku kekê Haşim gotî. We rabû dest bi nivîsandina meala kurdî kir. Îcar em bêjin tavra xelkê li ber vê çawa bû, reaksiyona li ber çawa bû em bêjin rexne li wan hatin girtin yan û teqdîr kirin û dikarin ji kerema xwe hinekî behsa bikin. Sêdeyê Mela Hisên pêşî tu kerem bike û pasê jî paşê jî ez ê eynî pirsê ji kekê Fikrî Amedî bikim. Belê. Bawer bike çîroka vê na heqeten tiştekî xerîb bû. Yanî wextê ku me dest pê kir belê me gelek reaksiyon jî li hemberî xwe dîtin û me gelek yanî hem erênî û hem neyênî yanî çêbûn û me gelek eziyet û tab jî pê re dît û cihê ku em jê îstîfade jî bikin rast tunebûn. Heçî ê me bi xwe yanî ez û her du hevalê xwe yê dî yek êdî jî Seydayê Mele Seîdê Girdarî û êdî jî Mele Mihemedê Bêrkevanî got ji xwe pêşî wan lingê ewil avêt di pey re ez gihîştime wan. Yanî serê ewil Mele Seîd. û Mele Mihemed Xwedê ji wan razî bê ev fikreke wiha kete dilê wan ketibû dilê wan wa berî min linga vê te bal wergerê ve bal amadekirina mealê ve lê ê min piştre wa ez şiyar kirim ku di dilê min de negot nebû hebû ez bê taqet bûm û ez ê bi tenê ka çawa çêkim lê wetê got Pêşniyarek ji we hate bi aliyê min ve, ji aliyê min ve min hemen qebûl kir û me dest vî karê xwe kir. Belê di vî karî de me gelek heqeten tadayî dît, me zordarî dît, me tengayesî dît û me uslûbke wiha ew kir. Yek, me got gereke em ji ê tirkî îstîfade nekin. Nego yanî em ê tirkî biçûk dibînin, ne bi wê manê. Lewra mantalîta zimana ne yek a. Mantalîta zimana ne yek a. Zimanê mantalîta hela hela zimanê kurdî û ê tirkî ji binî ji binî ne yek in. Û me jî heysiyet got ji erebî me fêm dikir û di destê me de li ser kompîturê me gelek tefsîrê erebî jî hebûn. Weke an hejmêka nêzî 70-80 heb tefsîr di mektebet Şamîla de ser kompîtura min heye û ya Mele Mihemed jî heye û ya Mele Seyid jî heye. Rast me zêde me xwest ku em ji erebî wergerên ser zimanê kurdî. Yanî ev jî tu bikinekê em diketine em dikevine bin tesîra erebî de. Lê me got hela ku em bin tesîra erebî de bin çêtir e ku bikevine bin tesîra tirkî de. Mesela me ji wê yekê me ev tercîh kir û me dest xebata xwe kir. Îcar ji wê me ji erebî me wergerande ser zimanê çi kurdî. Lê belê zehmetîk ne mezin hem em ji gelek tiştan re em nezan bûn. Yek em di çunku em me nû dest pê kiribû. Em xam bûn. Hem di di tercûmê de em kêmayiyê me hebûn ku em ê çawa tercûme bikin, wergerê bikin. Hem jî di di li di rêzimana kurdî de jî kêmasiyê me pir bûn. Yanî em dûr de jî ketine tengayî de lê belê me me eyb nekir, me şerm nekir, me kîl ku dê dît, berê çi bana me pey ji wat pirsîn, me gotin ji wat pirsîn ka ev hevok ê çawa bê hûnandin, bê çêkirin, ev ê çawa çêbê, me xwe bi vî awayî me çi kir çêkir. Lê belê heşt sala em ser xebitîn, heşt sal. Yanî me du hezara de dest pê kir, 2008 de me çapa ewil lê xist. Em were ser mesela. Seyda ji kerema te wexta me hindik e. Tu bikaribî bibêjî yanî hûn sê kes bûn gelo di uslûbê de pirsgirêkê we çêdibûn yan na hema wisa bi kurtasî û em bêjin reaksiyona xelkê li ber çavê jî rexne li we kirin yan teqdîr li we kirin alîkariya we kir kesî ji bo ku we Quran tercumeyî zimanê kurdî kiriya. Bawer fikrî jî me bikî ew kir ber ew baş. Mesela ev bû em sê hev bûn me bi serê hev caran nedixist. Yanî çilo me serê hev nedixist. Mesela em ser ew kê me digot ew wiha bê wiha bê nebû yanî em bi awakî yanî em me dixwest ku tişkî erênî baş derkevê. Ji wê yekê me gelekî nîqaş dikir bi hev re. Hem li ser ka em ê çawa wergerên çawa ew bikin yanî em heqîqeten li ser vê ew dikin. Melatiya Mele Seyid û zanin ku melatiya wî baş e yanî Ji melayê qet ji tê hesabê ji aliyê hem rêzimana erebî ve û ji aliyê manayê ve û ê ew yek. Mele Mihemed jî ji aliyê wergerê ve û xezînewa wî ya peyvên kurdî gelekî gelekî zêde bû ya Mele Mihemed. Yanî ê nav wa de qels ez bûm. Gon bêjin ji her du awa hem ji aliyê erebî ve hem ji aliyê kurdî ve ê qels ez bûm. Lê birê dîsa me bi serê xist û me çêkir. Piştî ku me çêkir me bi carekê me bi xortekî ku li Başûr mabû û ser zimanê Kurdî gelekî jî xwe pêş de biribû me pê da xwendin wî gelek tadîlat tê de çêkirin lê vê neqlê mane jî pişkî xerab bûn me ew jî rast kirin. Di çapa duê de me bi Zana Farqînî da xwendin û di pey re jî me bi hineka dî bi Mela Şimre û yekî dîtir û heta hinek melayê me yê dî jî me bi wan da xwendin ev yek. Ji aliyê bertekê ve yanî ji aliyê reaksiyonel hemberî me ve ez ê meselekê bêjim yeke heme sivik û em ê dev jê berdin. Yanî ji aliyê însanê ku ne ji me. Heqîqeten kes yanî kêm kêm însana got ji me re got em we tebrîk dikin, em we pîroz dikin, valayiyek heye şindikî ve hûn ê vê valayiyê tijî bikin, me ev kêm kêm dîtin. Axleba digot ma wextê wê ye ji xwe vana ê tirkî hene hûn jê îstîfade dikin ma çi hewceyê tiştekî wiha ye. Ev yek. Ya du ji aliyê me ve ji yê kurda ve jî em bi gelek aliya ve dane dayîn. Yanî ji bo ku me kelamê Rebbil Alemîn ku xaliqê kaînatê tevê ye û raziqê kaînatê ye û Rebbê me ye û Rebbê wa ye jî aha wextê ku me ev wergerande ser zimanê kurdî xelkê me, însanê me yanî kurdê me em bi bal hinek aliya ve dane dayîn. Yanî ku hûn nav nedîl me kirin ku hûn wiha ne wiha ne. Ez naxwazim ez di vir de bêjim. Aha. Ev ye ev wilo. Heta carekê ez li mektebekê bûm yanî li kutubxanekê, pirtûkxanekê min dî yek hat kete hundir de ji qata du ama min dî dengê wî hat. Ya got ev Mele Husênê Êsî kî ya? Ê wê dê ê bi pirtûkxaneyê got çima apo ka derdê te çi ya? Ya got vî aqilê xwe xwariya, ev dîn bûye, vî hişê xwe xwariya. Got çima xêr a? Ya va dê meala Quranê bi kurdî çêkiriya. Halla halla wî jê re got got ma çê nabê got na wala çê nabê ji min çê nabê çawa çê dibe jê re got heyra çima çê nabê ma vê gav almanî heye ne got heye bi tirkî heye bi îngilîzî heye bi farisî heye ê got çima bi kurdî jî nebê got na bi kurdî çê nabê got ev wellahî ji dîn derketina û evanakê nizanim çi ne axir got û got yani ev vî miqabî yek û îca yek ez ê vê jî kurd birim aliyê got kê alî me kir bawer bika Ne ji me û ne ji xeyrê me, ne ji dîndara û ne ne ji dîndara kesekî alî me hersêka nekiriya. Em perîşan bûn. Heta gelek cara ji min dipirsîn, yanî ev ê go mesela tirka ji min dipirsî digo xoce yanî ev bi çawayî bi kê alî we kir vir dewê de ez jî ez em bi tirs jî bûn rast. Ji xwe kes kê jî me min got zanî çi ye got a min got wextê got me nû dest xebatê kir û me kitêb me hazir kir em çûne cem va musulmanê me yî dîndar. Me got gelî bira got çi ya? Me got heyra me mealek çê kiriye hazir a ê me perê me nînin em wê li çapê xin. Heyra em didine we. Win li çapê xin bi xêra xwe. Got wa hûn ji dîn derketine we fikra we xerab bûye hûn bûne nîjadperest. Halla halla. Me got hêl me nexistin em ji wir derketin. Binêqlê em çûne cem va Kurdê me yê got xwediyê realîteya Kurdî ne. Xwediyê realîteya Kurdî ne. Me got vê neqlê yekî xwe wa werî. Me got gelî bira got çi me got me zêne em jî li ser zimanê Kurdî xebatê me hene û va kelamê Xwedê Qur'ana em diwergerêne ser zimanê Kurdî. Em dixwazin got em dixwazin got bidine wa win lêxin. Bere li ser navê we bê. Win ew bikin. Got hera ême em tiştê wiha ye dînî zehf nale bikin yanî ev ne karê me ya em bêtir ser edebiyat û roman û va tişta ew dikin me li wê de jî pişta stûyê xwe xweran û em derketin ê me got bi çi bikin me got hera hêdî evê got em û ew ev hezar sal e em pev re em birayê hev in û em nînok û tilî ne goşt û nînok in bi hev re ka me here cem va birayê xwe yê musilman wela em çûne cem wan me got heyra me tiştekî wiha kiriya. Ka em dixwazin û bibine alîkarê me û got em vê çapê bikin. Ya got ev çi ye, xêr e, ev ji ku derket? Hûn dixwazin fitnekê çêkin, hûn nîjadperestiyê dikin, hûn dixwazin ku hûn dewletê parçe bikin. Wey me mecdan got Xwedê îşê me li wir jî xerab e û Xwedê em hatin mala xwe rûniştin û me tabîreke tirka heye dibê em Me xwe di rûnê xwe de qeland. Yanî me çi kir? Me bi keda destê xwe û bi wê feqîriya xwe, bi zarzara xwe me çapa ewil lê xist û em sax û li selametî. Spas Seyda Mala Tava. Xebatên Seyda li ser li ser mealê û li ser tefsîr li ser Quranê hêj dewam dikin. Ez em ew ê pirsa paşî de înşallah paşî ji Seyda bikim. Berî niha bernameyê de wexta me Seyda re xeber da me behsa ayetekî kir di suretê Meryem ayeta çaran de ku dibêje weşteala re'su şeyben Zekeriya aleyhisselam ku dibêje porê mêdî spî bûye. Li ser wê hê jî dixwazim bi şeklekî edebîtir wê gotinê îfade bikin. Seyda te ew te dixwest te wê tebîrê çawa biguherî ji kerema xwe behsa wê tebîrê bike û em ê li hal vê dê jî îlan bikin kesê ku li me guhdar dikin me temaşe dikin eger me dibihîzin bila teklîfê xwe bêjin. Seyda dengê te pêşî nehat niha tu dikarî bin dengê te nû hat tu dikarî bêjî. We girt we girt hat. Kerem ke Seyda. واشتعل الرأس شيبة نولو ئەرێ دەنگ تێ؟ دەنگ تێ؟ واشتعل الرأس شيبة يعني وتم تفسير دبێژit دبێ ji ixtiyarî yanî pîrîtî spîtayî serê yanî serê min spî bû ji ixtiyarî ji kalîtî pora serê min spî bû lo ew dikir lê belê edebiyateke wisa di vir de heye Got min rast fêm kiriye got gelekî tişkî yanî wilo pêşketiye edebiyateke wisa ye lê min kir û nekir min peyveke hevoke got ez karibim lev bênim min xwe nikarîbû. Mesela îşteala. Îşteala di peyva îştealê de weke got agir bi çi bikevê bi pûş kevê bi tiştekî wilo bi giyakî hişk bikevê. Wextê ku pê dikevê bi çawa rûmî pê ve diçê pê ve diçê eyn wilo dibê sipîtayî di serê min de wilo pê ve çûya. Lê belê di vir de weke şewq lem'an yanî şewqekê jî heye. Yanî gerek e hem em bibêjin pora serê wî spî dibe lê ji spî ji wê spîtayiyê jî lem yanî şewqek, berqandinek ya jî leylanek yanî jê diçê bi tiştekî wisa ku em em pê bidine îfadekirin. Yanî hem ku serê wî zû spî dibe û hem jî şewq jê diçê. Seyda îcar wê wê formulîzasyona xwe yê formula xwe yê ku te nû gotî ji kerema xwe bibêje û ez ê herim cem kê fikrî dî dorê bidim wî. Kerem ke bêje. Wala min wiha gotiye min yani dêka ez nehata xwe re çêkiribû. Te behs Teyra em ê ew bikin yanî em ê teyra înşallah careke dî ew bikin. Lê belê ev cih ne ne ev tenê teyra dîsa em ê piştî kekeyê fikrî hûn pê re ew bikin di teyra dîsa em ê bikevine vê meselê de yanî cihê ku tê de zor in em ketine zorayiyê û yanî me gelek ketine tengasiyê me ser Belê Seyda va saetek ji xwe programa tije bû lê min hineke dî jî em ê Bi zimanê medrese me lê îdafe bikin, em hêneke dî jî lê zêde bikin. Te behsa Leylanê dikir, min digot mexser min re hingî wî çaxê min ji te re got, mirov dikarî bêje porê serê wî, porê serê min êdî ji spîbûnê diberiqê û te jî te got ke Leylan jê diçê. Kesê ku niha me guhdarî dikin eger teklîfeke baştir bê bîra we bila dikarin ji me re binivîsin. Kekê Doktor Haşim tu Ji kerema xwe amade me, ez ê paşî piştî keke fikrî werim cem te jî. Seyda behsa va tişta kir di van wergeran de pirsgirêka manaya herfî û tefsîra herfî û tefsîra manewî çêdibê. Tu dikarî paşî ji kerema xwe hinekî ser wê jî bisekinî. Keke fikrî dixwazim ji te pirs bikim yan bi rastî zimanê te te zimanekî gelekî sade bi kar aniye. Bi rêz fikrî amedî ez niha mîkrofona te jî vedikim. Mixabin ji ber ku bernameyê de Pirsgirêke wiha derketiye em mecbûr bên carna mîkrofonê bigirin û vekin. Yanî tu bi tenê bûyî Seyda Mela Husên got em sê bûn me bi hev re dikir carna em digot me bi vî şeklî guherên geh bi vî şeklî guherên yan jî hinek alîkariya wan dikir. Yê te tu bi tenê bûyî gelo ev ji bo te avantaj bû yan dezavantaj û zehmetiyeke wê hebû û te ji not û şeşa heta bi 2009 hênûka mala xilas kir sebebê wê û zehmetiyê te çin bû? Seyda ez hem tenê bûm, hem nav çar dîwaran de bûm û hem çavkanî destê min de tune bû û hem însanê ku ez karibim jê îstîfade bikim pir kêm bû. Ji ber wê yekê yanê bi rastî jî pir caran min nêt kir ku ez dev jê berdim. Yanî ez pir aciz bûm, ez carna diketim tengasiya, ez carna êdî awa te dît wê dest û piyê meriv tê girêdan ez bû hawayî dibûm. Lê min dîsa dev jê berneda min hinekî cehd kir û min destnivîskî di hefsê de xelas kir. Ha kes li ba min tune bû ez serbest bûm yanî ew em bêjin zincîr û qeydê ku min girê bide tune bû. Bi serê xwe azad bûm. Ji bo ku azad bûm ez rehet difikirîm. Û kesî ku rexne jî bikira ma tune bû. Di wî hawe de belkî ev ya dezavantaj bû. Yanî yekê ez rexne bikira ma kêmasiyê min çêbûya en azından wan kêmasiyê xwe bidîtana. Min wan kêmasiyê xwe serrast bikirana. Ya duduya jî yanî avantaj jî ji bo ku kesî ez rexne nedikirim, kesî kêmasiyê min ji min re nedigotin, ez serbest bûm û bi serbestî bi rehetî min ji xwe re dinivîsand. Bi wî hawayî jî rê û pêşiya min vekirî bû. Ez di wî hawayî de jî moralê min xerab nedibû. Yanî yekî ne bigota mesela li dora min çar heb însan hebûye yekî gota hawa yekî gota hawa yekî gota viya hawa nebû belkî min riya ewil de dev jê berda min got ji min re li lazim madem ku ez nikarim bikim ev îşa ne îşê min e ez ê herim ji xwe mala xwe rûnim ne îşê min e ez ê ji xwe mala xwe rûnim ev ya ji bo min baş bû yani ez kesî ku benda ji min re çêbike ji min re baş bû. Dinyayê em piştî ku derketin zehmetê ew çêbû me mekteb qedand dewletê îş neda me îca me nikaribû îş bikir em şandin esker heq û hiqûqê ku ji bo mesela însanê ku unîversîte xwendibûn ew eskerî mes pirê wan çû er öğretmen olarak kirin û me 18 meha eskerî kirin ew ceza ser cezakî dû serdan dan me î jî nedan me em hatin îca ketin kar û şixul û mijûra dinyayê û demek dirêj jî min nikaribû yani ew tiştê ku nava deftera de nivîsandibû min nikaribû kompîturê de binivîsandana wê salê de zor û niştim min kompîturek jî kirî ji xwe re carkê du cara jî min niza kompîtur bi kar vaniya zêde ez ecemî bûm tiştê ku min nivîsand tev çû Dîsa min dev jê berneda min xelas kir. Piştî ku min xelas kir sê çar cara min ez ser re derbas bû. Min bir çend heb cend hem çend mela yanî hevalkî Xwedê jê razî be hinekî ji min re bû alîkar jî wek cuzekî jî ser re derbas bû paşê got wela ez nikarim bikim wexta wî nemabû wî jî ew nekir min çend teklîfê çend mela jî kir kesî xwe neda ber û piştî bi wî hawayî yanê serê xebitîm ev ê berhema derkete holê. Siqintiyê ev bûn. Ji bona ku me erebî nizanibû hinekî kêmasiyê me hebûn. Yanî istilahên erebî û me ji tirkî werdigerandin ew kêmasiyana çêdibû. Ez carna hinek ew tedî bi tirkî dibêjin deyîm istilah ya jî dar bi mesel ez serê sekinî min digot ecêba kurdî kurd ji viya re çi dibêjin. Ez carna saetkê ser viya difikirîm. Yanî min digot ecêba kalkê me ji viya re çi dibêjin ya Diya min ecêba vê meselê bi çi hawayî digotin, ez bi wî hawayî serê difikirîm. Carna ez min derdixit, carna jî min tiştek tê nedidît, min digirt ji tirkî vedigere. Yani tiştek ku fehm dikim bi wî hawayî vedigerand. Ev zehmetena çêbû. Yanî piştî ku ew bû jî yanî pir kes ji me re nebû asteng. Yanî kesî negot çima te viya nivîsandî. Heta hinek însana textîr kirin. Lê piranî jî astengî ku li pêşiya min derketin jî ji bona ku ez ne mele bûm ke jî pir îtibar pê nekirin yani. Yani ya tu ne meleyî ya ne îşê te yê. û yani heta min çend cara ev ya rexne belkî ji Nûbiharê re min carkê du cara ji Nûbiharê re îşand Nûbihar jî li min vedigerya. Yani û min ji hevalê du re jî ez çûm van weşanxanê sekuler jî Me ji wara got wek meleyê wek seyda got em çûn got heyra viya ne karê me got em kitêb mitêbên dînî çap nakin got em kitêbên roman, şîir filan bi tarîx marîx em çap dikin got em kitêbên gora ji xwe re ew bikin. Paşê Xwedê jê razî bi li Diyarbekir ev kitêbxanek mezin e Ensar heval li wê me bir ba wan kêfa we hatin û ji me re bûn alîkar me çap kir viya wê. Lê ev du sal e nêzîkî du sal zêdetir qediya yani çapa wî qediya yî biçe 2000 çap kirin qediya piştî ku ev bare sürecî xelas bû konjüktur jî guherî ew jî xwe nadin ber ji nû ve de çap bikin me heqê wan ji tev dewrî wan kiribû ji bo ki me nikaribû çap bikira me nikaribû çap bikira û wan bûn alîkarî heqê me heq ji me tev dewrî wan kir em bi xwe nikarin çap jî bikin û ev jî çap nakin ev sê çar sal jî ewa maye yanî çend heb mabû di piyasê de jî xelas bûna di piyasê de tune. Em bendenê ku çapek nû Ez serra sê carê dû jî derbas bû hinek tiştê ku hinek ku kêmasiyê me hebû hinek rexne mexneyê ku hebûn me hinek serrast kir jî dîsa dibîm înşallah wê çapa nû da wê çêtir be yanî kam binêrin înşallah wê çap bikin ya jî em em ê ji nû ve de çap bikin jî. Belê kek Fikrî spas ji bo vagahiyê te. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Yani divê mirov rewşa weşanxaneyên Kurdî jî bizanibê. Mesela ez bi xwe ji rastî wek ji xwe wek kêmasiyekî sûcekî dibînim. Mesela bêje Seyda ji min rica kir ku ez meala wan bixwînim. Mixabin bi xwe neda berê û keke Silêman jî bi tenê Nûbiharê ji ber vê jî barê wa jî zehmet e. Ez bawer dikim ku yanî Nûbihar dixwaze xebatên wiha çap bike û bike. Lê kesekî ku bikaribê weşanan kontrol bike û bixwînê, redakte bike, rast bike û bêje wela ev ev berhem layîqê weşanê ye yan layîqê weşanê kesê wisa hindik in ne ku bê nabêjim tin ha belkî hinekî zêdetir in lê berî 10 sala 6 sal 5 sala hê kêmtir bûn yanî ew îmkanê mixabin hinekî bi îmkana ve girêdayî ye û bi rastî ez careke din jî te pîroz dikim te tebrîk dikim kekê Fikrî zimanê te zimanekî gelekî sade ye her çiqas carna mirov em bêjin di nav tesbîtkirina uslûbekî de dimîne bêjin gelo ez bi zimanê gel bêjim yan bila piranî elmî bê lê dîsa jî zimanê te gelekî xweş e em te teqdîr dikim. Ez dixwazim niha Saetek û saetek û 10 deqe çêbû bernameya me. Ez dixwazim ji kekê Doktor Haşim Êzdaş pirs bikim. Seyda ev di mealan de, di wergerê Quranên de meseleya maneya herfî û maneya tefsîr em bêjin tu maneya lafzî tu gere me re wergerînî yan gelo qesda wê bê wergerandin. Tu kerem ke êdî di vir de di vî werde ka tê çi bê pêşkêş bikî. Seyda tu niha karî keremkî berê niha dengê te êdî nî. Belê, di serê xeberdanê de jî me hinek behs kir. Me got ewanê ku dibêjin gere Quran neyê tercümekirin sebebekî wê digot ji xwe eger hûn Quranê hûn herfî tercüme bikin hûn nikarin tercüme bikin. Heger hûn bivên em herfî tercüme dikin û em tercüme dikin we tercüme nekiriye. Ji ber wî hawî tercüme nekin. Yanî her kes vê ya qebûl dike. Heta niha ez ne bawer im ku yekî rabûbe mealeke Quranê hazir kiribe û gotibe ez ê herfî tercüme bikim. Bêtir qesda me ji tabîra herfî merev ev tabîrên mecazî, ê kînaye, tiştê bi vî awî merev şaş fêm bike û rabe mane bike a hinekî ew dibe herfî. Ya jî mere di bin tesîra zimanê erebî de bimêne û merev îfadekirina zimanê ku lê tê wergerandin merev esas negire ew jî dibe tercumekeke herfî. Mesela li ser vê ya hanê ez dixwazim mîsalekê bidim. Di mesela rojiyê de ji xwe rojî jî nêz bûye meha Remezanê. Ayet dibêje Estaizu billah kulu weşrabu heta yetebeyyene lekumul xeytul ebyedu minel xeytil eswedî. Di wir de xeytil ebyed xeytil eswed derbas dibe. Ev ê tabîra hanê di erebî de tabîreke pir edebî ye. Li ser hev du el xeytul ebyedu minel xeytil eswedî minel fecrî. Lê belê mesela em ê bibêjin çi tirkî dibe, çi kurdî dibe, çi zimanekî din dibe. Ewan îfadê hanê tu rabî tu bibêjî Mesele ne ew e, ne tayê reş e, ne tayê spî ye. Mesele meseleyeke din e. Di wir de mecazek heye, di wir de teşbîhek heye. Yanî wexta ku li ufqê, yanî li asoyê, wexta ku beriya em ê vêjin berbanga sibê, ku êdî roj hêdî hêdî bilind dibe, ronayiya wê bi aliyê me de tê, asîman ronî dibe, erd jî reş e û di wir de jî sorayiyek heye. Yanî ayet behsa wê dike. Wexta ku merev bivêje di wir de xeytê ebyed xeytê eswed tabîreke mecazî ku merev rabe herfî tercüme bike mesele demek ya merev fêm nekiriye ya merev xweş îfade nekiriye. Ji mesela herfî û manewî zêdetir ez dixwazim çend nuxta îşaretî bal ve bikim. Yanî pirsgirêkên meala çi ziman dibe bira bive pir nêzî hev in. Çunkî tercüme gerç bi rastî pir pir zehmet e. Wexta ku mere kelamekî Rebbanî muqeddes ku tercüme bike, mantiqa ziman ne wek hevdu ye. Em ji wextê wî metnê hanê em gelekî dûr ketine, urf û edetê me dûrî hevdu çûne, ziman jî eyn ew jî wek însan e, emrî wî mezin dibe, extiyar dibe, kelîmenî nû dertên, kelîme menenî nû digirin. Ji ber vî hawî tercümekirin bi rastî gelekî karekî zehmet e li ber çavê min. Yanî mesela. Heta niha di heşê min de tu carî derbas nebûye ku ez bivêjim ez ê ayetekê bi tenê jî karibim tercüme bikim. Ez tirsim. Çima ez tirsim? Çunkî ez xwe kêm dibênim, ez xwe ez dêm ez nikarim. Carna mesela wexta ku ez xebat nadikim, ma ala min e ez belkî kelîmeke du kelîma jê eya ez pê dilîzim ez diguherim lê belê ez dibêjim va îstîfade bikim. Ez dixwazim li vê derê de wek min got ez behsa sê nuqteya bikim. Di tercümeyê de gelekî muhîm e û pirê cara jî yanî esas nehatiye girtin ya jî tê ji bîrkirin ya jî şaşî tê de tên kirin. Yek jî uslûbê îltîfatê ye. Çendê hanê bi Seyda jî re min xeber da. Ev uslûbê hanê di erebî de pir pir heye, di Quranê de jî bi qasî 800 carî derbas bûye. Evî uslûbê hanê. Ez dixwazim li ser ayetekê vêya hanê şîro yanî vekim. Ayet dibêje abese ve tewella en ca'ehul a'ma ve ma yudrîke leallehu yezzekka. Behsa Pêxember aleyhisselam û sehabiyekî gotê balê ayet behsa wê dike. Em pir meselê dirêj nakin. Sehabî wexta gotê ba Pêxember aleyhisselam yekî hafiz e kor e. Pêxember aleyhisselam bi serok û wan müşrikê giregirê dora xwe re xeber dide dixwaze wan bikişêne aliyê xwe ew jî baweriya xwe bi dîn bênin, Müslüman bibin. Ev ê hafiz jî îsrar dike ji pêxember tiştekî dipirse, pêxember hinekî aciz dibe, rûyê xwe tirş dike û pişta xwe dide. Li ser vê hanê ev ayet nazil dibe dibê ebese ve tewella. Eger em herfî herfî em tercüme bikin ebese rûyê xwe tirş kir ve tewella pişta xwe dayê en ca'ehul a'ma ji ber ku ê kor ê hafiz hat balê. Ve ma yudrîke tu ji ku dizanî leallehu yezzekka dibek hatiye xwe paqij bike hatiye tiştekî bielime yanî bi vî hawî em bêjin. Serê ewil dibê rûyê xwe tirş kir dewama wê de dibêje tu ji ku dizanî. Halbuki her du kes jî pêxember in. Yani di her du ciya de jî behsa pêxember aleyhisselam tê kirin. Ev ê hene di erebî de jêr îltîfat tê gotin. Di mealê kurdî de, di mealê tirkî de evî uslûbê hanê wek hawê ku di kurdî de jî wek hawê di tirkî de jî hebe tê tercüme kirin. Ev ê hanê teklîfa min e. Bi min di van cihê wiha de merev bivêje te rûyê xwe tirş kir, te pişta xwe dayê ji ber ku êgo kor hat ba te. Merev wiha bêje wê xweştir be. Ji xwe mesela ya herfî me li ser xeytî ebyed û xeytî eswed me got di Qur'anê de kelîme muşterek hene ev ê hanê xusûsiyeteke zimanê erebî ye û di zimanê din de jî hene. Yanî kelîmê hevwate ya jî hemwate em ê bivêjin. Ya jî kelîmê ku bi du maneyan tên ya jî du kelîmê ku bi maneyekê tên. Kelîmê ku maneyê wan nêzî hev in, îfadekirina wan ku mere ferqê navbera wan di mealê de karibe bide îfadekirin ev ê hanê jî gelekî zehmet e. Mîsalek biçûçik mesela kelîma Qur'ê. Li ser Qur'ê tu karî kitêbekê jî binivîsî û dawiya dawî tu nagihîjî encamekê jî. Lê belê ev kelîme di Qur'anê derbas dibe. Wexta tu gîhaştî tercüma vê ayetê yanî tercümekirina wê gelekî zehmet e bi baweriya min. Yani mesela em ê bêjin mecaz di ayetê de heye. Gelekê me ana belkî di heşê wan de heye sûreyê Yasînê de. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ila'l azqani fehum muqmahun. Wexta ku merev li li zahirê kelam binêre gotinê merev dibêje qey Xwedê dibêje me heleqe xistine stûyê wan ew nikarin xwe vir de wir de bidin ve cealna min beynî eydîhim sedden ve min xelfihim sedden. Yani yekî govê ayetê bi vî hawî bixwîne dikare bivêje wek hawê cebriya bifikire. İnsan tu hurriyeta wî tune ye nikare tu karekî bike. Xwedê çi gotibe ew wêya hanê dike ji gotina wî nikare derkeve tu îrada wî tune ye ixtiyara wî tune ye. Lê belê di vir de mecazek heye. Mecaz çi ye? İstiarekek heye. İnna cealna fi a'naqihim aglala. Yani ma qey gotina me me xistine stûyê wan qey me diqqetê nabênin. Ji ber mecazê mesele ev Pirsgirêka deng dîsa derdikeve mixabin. Keke Haşim dengê te. Xwazim bêjim. Heme kelîme li jê manê wan nêzî hev in lê belê. Keke Haşim eger deng bê te ji kerema te mixabin pir qut dibe em dixwazin êdî bernameyê bi dawî bînin ji ber ku êdî nayê fêhmê. Gotinê xwe yê dawî ji kerema xwe bibêje. Kekê Haşim Kekê Haşim niha eger deng tê ji kerema xwe tu niha bisekine ez ê ji wê çaxê ji Kekê Fikrî Amedî pirs bikim gotinê xwe yê dawî eger bibêje em ê hêdî hêdî xatirê xwe bixwazin mixabin telefona wî qût bû. Kekê Fikrî Amedî Kekê Fikrî Amedî kerem ke tu gotina xwe yê dawî bibêje û em ê hêdî hêdî xatirê xwe bixwazin wayê Kekê Doktor Haşim careke dî hat. Kekê Haşim ez ê paşî li te vegerim ji kerema xwe me tu bi kurtebêjiyeke gelekî kin tu bibêjî em programê bi dayî bînin. Kekê Fikrî kerem ke. Yani ez dixwazim vî tiştî bibêjim. Tiştê ku min di xwe de tiştê ku min di xwe de dî û ez dixwazim mileta me piranî li ser zimanê kurdî dema ku dinivisînin dixwînin hinek ew tê de çêbiye. Yanî ji zimanê akademîk dibêjin em ê binivisînin. Di nava Kurdan de jiyana vê nexweşiya derketiye piranî newêrin binivisînin, newêrin bixwînin, newêrin ser lêkolîna çêbikin. Li gor qenaeta min bira ji vî tişta netirsin. Yanî zimanê ku di nav gel de tê axaftin, zimanê ku bi dê û bavê xwe re milet çawa ji hev fehm dikin, bi wî hawayî fehm dikin. Bira bi wî hawayî binivisînin, netirsin. Ji xwe ro bi royê pêş de hever, pêş de herin, wê zimanê wan jî bi hawayekî kamil bibe yanî. Li ser mealên kurdî jî ez bawer im ê me me yanî pir ewa me çê nebû înşallah wê pêşerojê de wê pir berhemên xweş derkevin. Piştî ku mesela berhemê ku salê 1900 ê bi tirkî derketine wan berhema dinêrî bi qasî me ewqa ne baş in jî yanî kitêbên wan dinêrî hem di maneyê de hem di uslûbê de hem di ziman de gelekî kêmasiyên wan jî hene. Ro bi ro ziman pêş de çû berhemên baş derketin holê wê di zimanê me de jî înşallah wê di kurdî de jî ro bi ro berhemên pir baş derkevin meydanê û ez ji seydaya rica dikim re destê xwe bavêjin vî îşî di meseleyê kurdî de kitêbên kurdî de seyda destê xwe bavêjin dê bira wê wezîfa ku li ser milê we wê wezîfa xwe bînin jî pirê wî di medrese de serê sibê heta êvarê li ser meselê pir hûr û nîqaş dikin û serî li hev diwerimînin. Bira ser meselê hinekî eslî bisekinin. Ser meselê mesela kitêbê gelek kitêbên kurdî hene. Kitêbê ku kurdan nivîsandine lê bi zimanê erebî bi zimanê farisî nivîsandine. Eger îmkanê we hebin, eger karibin vê xizmetê jî bikin. Wan kitêba bi zimanê eslî bi zimanê dayikê dîsa di weşanxaneya kurdî de karibin biweşînin, karin xizmetekî bikin viya ji bo mileta Kurd, ji bo zimanê Kurdî û hem ji bo ji bo axireta hem ji bo axireta me hem ji bo xizmeta dîn ra jî wê xizmetekî bikin. İnşallah wê pêşerojê de va tiştanayî şê bin çunke roj bi roj heqeten însanê ku bawermend jî dest davêjin vî îşa wê pêşdatir jî bikin inşallah. Û ez spas dikim ji we teva re ji temaşevanan re jî em guhdar kirin, me serî li we werimand. Bimîn di xêr û xweşiyê de, emanetê Xweda bin înşellah. Kekê Fikirî gelekî spas dikim. Mala te ava, em bi mêvandariya te jî gelekî kêfxweş bûn. Xwedê ji te razî bê. Kekê Haşim ji kerema xwe tu gotinê xwe tî ji gotinê xwe Tişta ku berê di nîvî de mabûyî temam bike û gotinê dawî jî kerem bike û em ê bi Seydayê Mela Husên Belê, ma goya ez ez nebêjim ez gotinê xwe yê dawî dibêjim çunkî vê hinkî mesele dirêj dibe. Gotin gotinê dikişêne. Gotina herî dawî ez dixwazim vê bibêjim. Xwedê ji tevdê heval û seydayên ku dest avêtine vî karê hanê meal Quran bi kurdî nivîsandine Xwedê Teala ji teva razî be. Bi rastî wexta ku ez bi xwe ez mealê dixwînim tesîra wê li ser min ji ya tirkî û ji ya erebî bi xwe jî pirtir çêdibe. Vê hanê nizanim çima. Û meala baş û xerab tune ye, tevdê meala başin, hinek meal baştir in. Ez dikarim wiha bivêjim. Hoştemaşevana jî ez vê ricayê dikim, bixwênin, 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 lê belê pirtir bi kurdî bixwênin. Yanî eger hûn dibên em doza dîn dikin, dîndariyê dikin û bi zimanê xwe doz bikin, bi zimanê xwe xeber bidin, bi zimanê xwe îfade bikin. Hûn derin li dera hûn dîn dibêjin lê belê ê qarşiya we dixwaze ku van gotinê hanê bi zimanê xwe ji we bibihîze. Ji ber vî hawî evêya hanê wezîfeyeke me teva ye ya Mislumana ye. Heta ku em vî dînê hanê bi zimanê wan ji wan re nebêjin bi rastî teblîx jî negîhaştiye wan evêya hanê jî meseleyeke hîn wirdetir e. Ev meseleyeke mezin e. Divê em giş alîkariya hevdu bikin, em dest bidin hevdu û him ji bona dînê xwe him ji bona zimanê xwe em pêş de bivin û em alîkariya hevdu bikin. Em spasiya we jî dikin ji bo ku em dawetdar kirin û em silavê xwe ji we tevar dişênin ji temaşevana jî re. Xwedê rehetiyê bide, bimênin di xêr û xweşiyê de. Doktor Haşim Özdaş, Mamoste gelekî spasiya te dikim, mala te jî ava ji bo va agahiyê te yî hêja. Seyda Mela Husên, êdî em bi te xatir bixwazin, bi te xatirê xwe ji xwendevana bixwazin û programa xwe bi dawî bînin û dixwazî gotinên xwe dawî bêje û em ê bi sûretê Wel Esr dixwazî mealayê bi kurdî bêjî em ê programê xilas bikin. Kerem ke Seyda. Belê. Wala gotina min ev e, heta min ev gotin di pêşgotina mealê de jî min gelek cara gotiya. Yanî em wek mela, yanî ez ê vê xîtaba xwe ji melayê Kurd re ez dikim û ev daxwaza min jî ji wa ye. Got Em zanin em mela timamê mela em di kuncê hicrê vî miletî de di vî xelkî de em mezin bûne û me li wê dê xwendiya. Gelê me heqeten gelekî gelekî dilsoz û gelekî bi xalîsane nanê me dane me, ava me dane me, cilê me dişûştin û gelek cara jî alîkarî jî dane me ji bo ku em karibin pê cila ji xwe re bikirin, kitêba bikirin yanî miletekî wiha. Ya di dua em vê jî bêne bîra xwe xelkê me li timamê dinyayê binêrin hê dewleteke ku xelk bi xwe ala ilmê Quranê hê li lotkeya asîmanê xwe bilind kiribê hê miletkî wiha tune nemaya. Yanî tev dewleta dest dane vê îşê, dewlet vê îşê dikin û xelk bi hela xwe rûnişte. Lê belê ême em miletê Kurd, însanê me, gundiyê me, bajarîvanê me, heciyê me, sofiyê me, feqîrê me, zengînê me bi alîkariya wana kê em hê jî ev medreseyê me berdewam in û hê jî ev xizmeta tedrîsata vî dînî tê kirin. Naxwe ev xelkê ku helqasî baş û ku em xwedî kirina û em perwerde bûne sebebê perwerdeya me û seydayê me jî perwerde kirine ew jî bûne sebebê ku bûne mela û gelekî alîkarî dane we. Ecebe ji bo çi ev qencî dikirin? Ji bo ku em Di pêşerojê de em ê bibine rêhber, em ê bibine pêşewa ji vî xelkê re. Yanî di ew jî bi vê xizmeta xwe li cem Rebbil Alemîn çi bikin, sewa xêrekê qezenc bikin, karek yanî başîkê qezenc bikin. Îca ji bo li pêşberî vî xelkê hayî baş gereke em şukurê xwe bikin. Em şukurdar bin ji wan re. Em şukurdariya me em nebê em ji we re teşekur na. Wextê ku me ji we re xizmetek kir, ew xizmet li gorî zimanê we bê, ew xizmet li gorî fehma we bê û bi vê xizmeta me ew pê şanaz bin û kêfxweş bibin, teşekuriya me ji we re ev e. Ne ku heme wextê em bi rê de çûn bê em ji we re teşekur dikin, wela me li gundê we xwendibû na. Ha vaya heyra ew qenciya ku we li gund we em dane xwendin, Ev berhema hanakê ya wê xwendinê ha kerem kir ji we re, gereke melayê me vê meselê li ber çavê xwe bihêlin û xwe em gelek hêvîdar in ji xelkê xwe ku hê jî vê beyreqê ji asîmanê welatê me em nênine xwarê, em lê bibine xwedî û ev medreseyê me dewam bikin û em ji wan re alîkar bin ev yek. Ya diduwa jî evê ku va xebata dikin dîsa wek xelk gerek em li wan jî bibine xwedî. Ne ku ji bo ku bawer ke ê ku va xebatê kurdî dike mesela weke AKK Fikrî, weke Birayê Haşim, weke gelek seydayê me dîtir ne ji bo dinyayê. Ti kareke dinyayê di vî îşî de tune ya. Bawer ke ji zerer û ziyanê pê ve tune ya. Bawer bike wextê ku em behsa tenê çêkirina vê mealê bikin romanek jê derdikevê. Ha naxwe ji bo çi ye xizmeteke ev. Ji bo vê xizmetê naxwe gerek em timam ji vê xizmetê re alîkar bin. Mela bi ilmê xwe edebiyatvan yanî ê ku ilmê rêzmaniyê zanê bi rêzmaniya xwe, ê ku perê hebe bi perê xwe yanî her teş her kes bi tiştekî bi awayekî destê xwe bidine hevdu em vê xizmetê berdewam bikin. Belê gotina me yê dawî em ê bi ayeteke Quranê sûreyekî Quranê ew bikin. Sûreyê Quranê ev e Wel Asr. Çi ku hedîs jî pê heye wetê ku dawiya xeberdanê de meriv vê sûreyê gereka xeberdana xwe bi dawî bike. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Wel asr innel insane lefî xusr illellezîne amenû ve amilussalihat ve tewasew bil haqqi ve tewasew bis sebr. Xwedê dibê bi zemanî sond bi zemanî. Yanî timamê zeman ev dîlaletê ser ehemiyeta wê dike. Yanî got zeman ji insana re çiqasî girîng e. Yanî îca dibê bi zemanî son dibê insan di xesaretê de ye, di ziyanê de ye, di ziyanê de ye ji bilî ve her çar sinif insanekî ku ev wesf tê dabin yek ew ê ku îman anîbe yanî baweriyeke wî ye tam, tekûz û durist hebê. Bawerî malûm e ê ku bixwaze gerek e li ser wênakê piçikî lêkolînekê bike yek. Wa amilu salihat û karê qenc bike, kar û kiryarên baş bike. Kar û kiryarên ku bi kêrî însana werê, bi kêrî mirovatiyê werê. Kar û kiryarên ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye hûn ê wiha bikin, hûn ê wiha bikin, hûn ê wiha bikin, ha ev. Wa tewasew bil heq û ew însanê ku wesiyeta heqiyê li hev dikin, wesiyeta başiyê li hev dikin, berê hev didine ser riya rast, berê hev didine ser riya baş, ev. Û ya di dua ew ê ku tewsiya sebrê dikin. Malûm e ji baweriyê re, ji kar û kiryarê, ji kirina kar û kiryarê qenc re û ji gotina heqiyê re sebir lazim e. Çi lewra ê gelek berteka bistênin, ê gelek pêşberî xwe ê şîdetê bibînin, ê xelk gotina bêjê we, ê ewa bêjê we, îca merivê çi bike? Tewsiya sebrê li hev bike, bêsebir bike bira, mukafata sebra li cem Rebbil Alemîn gelekî tişkî baş e, Xwedê Teala mukafata we dê wê, didê we û li cem Xwedê Teala ev tiştekî gelekî pîroz e. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Belê. Gelek gelek spas Seyda ji te re jî spas dikim. Temaşeger û taqîbkerên hêja em gihatin dawiya bernameya xwe. Eger li xweşa we çûbê ji kerema xwe bernameya me biecibîn û bin aboneyên kanalê Nûbiharê da ku hûn ji bernameyên bi vî rengî agahdar bibin. Heta careke din bimîne bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we şeva bimîne xweş.